Denge gel, Denge Kurdistaniye. Jinavendan uçana Radyo Denge Gel'den başkodarın heja İro Dudu'ya Cotmehe 2024 çarşamba Brüksel'e saat nehlamedede. Hemen uçen serisi ve peşkeş bikendemde mazadi reber apoya. Duran Kalkan Gut ve emredici tecide ve kurti tekoşine biken endamı komiteye ve bera PKK Duran Kalkancı televizyona medya haberleri ahviye Gut eğer tekoşine edici tecide İmraliye Bey mezinkirin ve encam beder xistin. Jibu veji mitinga amede yasezde çotmeye giringe ve herkes bera seferberi tevli mitinge bebe o da xoz azadiya rebera pobike. Kalkan Gut gore bera po 25 salın haftme u bazde rojen dınava sistema tecid o kırkirin edete girdin. Lemberi ve tekoşine ji devam dike. Bi taybetî di sala dawî de ji bo azadiya fîzîkî rebera po û çareseriya pirsgirêka Kurd pengavek ji aliyê tevaya mirovaniyê ve demeşandin. Gelê me jin ciwan hêzên demokratîk şoreşger akademisyen parêzvanên mafê mirovan alîgirên demokrasî û azadiyê divê pengavê de cî digerin û çalakiyan dikin ev asteke giring e. Di nava du sê hefteyên derbasbûyî de bûyera giring biryara Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê bû. Rêveberiya me helwesta tevgera me eşkerek gelê me dostên me di 22 Eylûlê de li Frankfurtê helwesta xwe nîşandan. Bi Festîvala Çanda Kurdan Avneteweyî re îradeyek nîşanda. Namê şêstûnê xeletgirên Nobelê însiyatîfên cudayên ji bo azadiya rêbera polî Tirkiye însiyatîfa Arab Teva helwest nîşandan. Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropa biryara dadgeha mafê mirovan Ewropa piştî 10 salan xiste rojava xwe. Lê salekê din dem dan Tirkiye û daxwazkirin ku ji bo mafê hêviyê çareseriyê peyda bike. Divê biryara Komîteya Wezîran a Konseya Ewropa ji aliyê hukukî ve neyê nirxandin. Ev saziyeke hukukê nîne ji aliyê hukukî ve biryarê nadin. Biryara siyasî didin, siyasî siyasetê ne. Her gavaka siyasi kutê avetin di çarçove planekê de ji sala 2014 heta îro ji bo tasfiyekirina tevgera azadiya Kurd dibin navê plana têkbirinê de hereket dikin. Ev li benda îmha û tasfiyekirina PKK bûn. Lê têkoşîna azadiyê her çû bêhtir mezin bû. Xwestin gel û rêbertî û tevgera azadiyê ji ev qut bikin çê nebû serneket. Konseya Ewropa ji bo vê siyasetê 10 salan rawastiyaye. Êdî îşkence bûye ku tevgera azadî û gelê Kurd bi taybetî ciwanên Kurd siyasetmedarên Kurd rewşenbîr û her beşên civakê û dînamîkên demokrasî têkoşînê mezin bikin ew ê neçar bimînin û mecbûr bibin ku gavan bavêjin. Fikrê rêber apo fikrê mirovahî giştiye û ji bo mirovahiyê giştiye. Gerek dike mirovahî li rêber apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya rêber apo erkekî exlaqî ya mirovahiyê giştiye. Azadiya fîzîkî ya rêber apo temamkirina azadiya mirovahiyê giştiye. Parêzerê Rêbera Po İbrahim Bilmez dohçû serdana Sîpîtî û hevdîtên pêkanî parêzerên Rêbera Po ji bo şikandina tecîtê xebatên xwe didomîne. Parêzerê Birûhewqeya 7 salî û parêzerê Rêbera Po İbrahim Bilmez li Fransayê bû. İbrahim Bilmez li bajarê Strasbourgê bi Komîteya Pêşîgirtina İşkence Sîpîtî re hevdîtin pêkanî. İbrahim Bilmez dosyeya ku bahsa pergala qirkin û işkenceya İmralî dike radestî rêveberên Sîpîtî kir. Her wade hevdîtinê de İbrahim Bilmez xwest ku Sîpîtî rapora xwe ya derbarê hevdîtina beriya 2 salaniya bi rêber aporê eşkere bike. Piştî hevdîtina bi heyeta Sîpîtî re İbrahim Bilmez ev agahî dan. Pergala qirkin û işkenceya li İmralî ji sala 1909 nihan ve devam dike. Lê niha rewşa herê xirab de ye. Ev nêzî 4 sal e em agahî ji birêzoyê calan û girtiyên din agahî nagirin. Yek ji muxateba me ya sereke jî Sîpîtî ye. Em bawayekî peryodik bi vê saziyê re hevdîtin pêktînin. Me îro jî rewşa ku gihîştê asta xeter bi heyetê re bilev kir. Diyar kir ku êdî ev pergala qirkin û işkence sînûrên tahammûlê derbas kiriye. İbrahim Bilmez derbarê helwesta Sîpîtî de jî ev agahî dan. Sîpîtî diyar kir ku ev rewşa ji nêz ve tişopînin ji bo wê ev rewş were guhertin çi ji destê we were yê bikin.
لی ایرانی زیادتر 20 گرتگه هندن تبلیغ گریوا برچیبونه بون لی ایرانی جبو شرمزارکن داروکران هر روزا سیشمه گریوین برچیبونه تنه دارخستن. گریوین برچیبونه یند چارچوی کامپانیا سیشما بی داروکرنده هر هفته تل دارخستن و ده هفته سو ششانده. 22 گرتگه هندن تبلیغ گریوا برچیبونه بون. هری داویجی گرتیان سیاسی نگرتگاه آراکه دیار کرن کو اوه هر روزا سیشمه دگریوا برچیبونه دبن. گرتگه کو گریوا برچیبونه یالدیج جزای داروکران لید بردوام دیگه وحانه. گرتگاه evine, girtigaha Kazal, Hesare, girtigaha Navendiya Kereci, girtigaha Mezina Tahrani, girtigaha Hurmatu, girtigaha Nizam Aşiraze, girtigaha Esadabad A İsfahani, girtigaha Bame, girtigaha Meşhedi, girtigaha Lakan Areşti, girtigaha Kamışheri, girtigaha Erdebili, girtigaha Tebrise, girtigaha Ürmiye, Selmase, Hoye, Nektaye, Sakıze, girtigaha Bane, girtigaha Meriwane, Kamiyarane, o girtigaha Areke. Liwane li kolana hunerê çalakiya deng bide azadiya Darxistan dijî pergela qirkirin û îşkenceya İmralı gelê Kurd li ser piyane. Li Bakurê Kurdistanê jî her roja çalakî tê li Darxistan komeliya piştevanî û alîkariya malbatên girtiyan Liwane der Barê pergela qirkirin û îşkenceya İmralı de li kolana hunerê çalakiya deng bide azadiya pêkanî. Nûnera DPP tevgera jinên azad meya der Dem Parti komeliya çand û hunerê ya ziman arsîsa hevşaredar û gelek kes tevlî çalakiyê bûn. Rêveberê Tuhayê Derê Emine Şeker da xuyanî xwe Şeker da zanin ku li Tirkiye li girtigan hukuk tê bin pêkirin û got polîtikayên sex çewsandin û bin pêkirinê li hemû girtigan ketiye meriyetê de. Bi taybet li ser girtiyên siyasî zex tên meşandin. Li girtigan polîtikayên têcî çewsandin zextan pêk tê. Ev êriş û zex jî bingiha xwe ji zindana İmraliyê digere. Ji ber ku ev 44 mehe agahî ji rêber Apo û girtiyên dir nayê girtin. Hemû serlêdan bê bersivatin hiştin an jî bi hinceta cezayên dîsîplînê hatine redkirin. Em bank li hemû saziyên nav netewê CPT, netewên Yekbûyî Konseya Avrupayê rêxistina mafê mirovan dikin ku bila peyvîra xwe ya bînin jî bila demê dezdavî li pergala qirkirin û îşkenceya İmraliyê bînin. Çalakî bi çalakiya rûniştinê ya 5 deqeyan bidawî bû. Çalakên pengava ji rêber rapora azadî ji doza Kurd re çareserî dido mejaliyê tevgera jinên azad têjayê DPP Dem Partiyê ve li gelek bajaran çalakiya xwedî derketina azadî tên darxistin. Her roj li bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiye li nav çê û taxên cuda gel li hev kom dibin û parastinên rêber Apo dixwînin û nîqaş dikin. Li vê çarçoveyê de navçeya Amît Çinarê jî çalakiya xwendinên azadî hatine darxistin. Gelek kes beşdarî çalakiyan bûn û beşên ji parêznamên rêber Apo hatin xwendin. Piştî xwendinê nîqaş hatin meşandin, dawiya nîqaşê de banga beşdariya mîtînga mezin ya sêzdeyê cotmê hate kirin. Rojnavan Berjin Onur li ser du lehengên tabûra nemiran Aroşat Zilan û Erdal Şahîn nivîsiye û got ev ne destpêke ne jî dawî ye. Bêrîtan Onur di nivîsa xwe de dibêje van lehengan di yekê cotmeha 2023 de li Enqereyê li dijî Wezareta Karê Hûndura Tirk destan nivîsandin û got ev ne destpêke ne jî dawî ye. Bu yera parkû li navenda Enqereyê rû da ne tenê çalakiyeke leşkerî bû. Tişta ku şehîd Roşat û Erdal ispat kirin tûnekirina tirsê û lawakirina tûnekirî nebû. Onur di nivîsa xwe de dibêje çalakiya wan ji bo mirovên ku teslîmiyetê qebûl nakin şoreşa herî mezin bû û ev peyamdane dagirkeriye. Em şoptarên Zîlanın û neyên destpêkene. Ji ber vê yekê em li paytexta we çalakiyan dikin û diriya şoptarên xwe ronî dikin. Ji ber ku em zanin ev ronahî wê wêrekî û baweriya ji xwe mezin bike lewma em neyên dawî ne. Onur balê dikişine ser van xalan. Di ser çalakiya destaniya Erdal û Roşat salekê derbas bû. Di nava salekê de dewleta Tirk gelek tişbûnda kirin. Tevî alîkariya xayînên Kurd û hevkariya dewleta Iraqê jî gaveke pêş têne çûye. Berjîn Onur dibêje gelên Tirkiye ji bo vê rastî bibînin divê guh nedin medya şerê taybet û wiha bidawî dike. Raydarên dewletê rastiyan nabêjin. Derewan dikin hondahayên asker û travmeyên leşkerên wan dijîn ve dişêrin. Faşîzma li serkar wan ji têkçûnê rizgar nake.
İran'e bi zêdetirî sed mûşekên li İsraîlê gelek dever hedef girtin li gorî nûçeyên ji herêmê İranê zêdetirî sed mûşek hatiye avêtin. Berdevke leşkerê İsraîlê Hagarî bank li gel kir ku biçin stargehên qewîm. Li gorî ajansa nûçeyan Arut Hürsê mûşekên ku İranê ber bi Qudusê ve avêtine li qada hawayî ya Ürdünê hatine rawestandin. Piştî êrişên İsraîlê yenidî jî serkêşên Hizbullahê dihat merakkirin ve İran bi çi rengî bersiv bide. Çavkaniyên jî İranê ragihandin ku ev êriş bersiv dana kuştina haniye û Nasrallah hatiye kirin. Li aliyê din artêşa İsraîlê bi şev bi leşkerên bejahî kete Lübnanê. İsraîl ragihandibû ku li dijî bi nesaziya milîsên Hizbullahê yên li gundên Nêzî Sînor operasyon daye dest pê kirin. Li Kopenhagê li nêzî seferatxaneya bilind a İsraîlê du teqîn pêk hat. Polîsên Kopenhagê li ser tora medya dijîtal Xê daxuyanek da ragihand ku li nêzî seferatxaneyê du teqîn rûdane. Polîsan gotin tiştek bi kesî nehatiye em lêkolina pêşî li cihê bû yerê dikin. Polîsên Kopenhagê ragihandin ku ev peywendiyeke gengaz a bi seferatxaneya bilind a İsraîlê li lêkolîn dikin. Iraqê ji ber aloziya li herêmê asmanê welatê xwe girt. Wezareta Guhestin û Gihandina ya Iraqê şevê din bi daxuyanekê ragihand ku ji ber şer û aloziyên li herêmê rû didin, welatê wê Iraqê asmanê xwe ji hatin û çûyîna balafirên sivîl hatiye agahdarkirin din ji bû parastina sivîlan girtiye. Her wa di daxuyanê de hat gotin ku şîrketa giştiya rêveberiya balafirxaneyan û geştên esmanî ji bû parastina giyanê welatiyên sivîl dest bi balakirina asmanê Iraqê kiriye. Ev biryara Iraqê piştî şerê di navbera artêşa İsraîl Hamas Hüseyin û Hizbullahê de bi taybetî jî piştî kuştina sekreterê giştî Hizbullaha Lübnanê Hesen Nasrallah hatiye kirin. Ji bo Meclisa Şaredariya Krasnodarê 5 Kurd hatin hilbijartin li herêma Krasnodar a Rusyayê ku gelek Kurd lê hene hilbijartinên şaredarî hate kirin. Kurdên li Krasnodarê jî bi xurtî tevlî hilbijartinê bûn û nûnerên xwe şandin Meclisê Şaredariyê. Li encama hilbijartina nûnerên Kurdan Mixaîl Sergeyevîç Destayî, Pavil Rakovayî Sadayî, Dar Nevroz Oxlê Osmanov, Muraz Cemiloviç Çoloyan û Mixamîl Antolyoviç Mixavilov hatine hilbijartin. Her pênc Kurd ve civaka xwe li Meclisa Şaredariya Krasnodarê temsîl bike û hewl bidin xizmeteke hin xurtir ji herêmê re bêkirin. Li Cibûtiyê du keştînokê avê bûn û herî 45 koçber jiyana xwe ji destan. Rêxistina koçiya nav neteweyî İyom ragihand ku her du keştî bi 310 kesan ji Yemenê bi rê ketine û li peravên Cibûtiyê nokeyê binê avê bûne. İyom li ser Xê daxuyanî da diyar kir ku herî 45 kesan jiyana xwe ji destan, 2 kes hatine rizgarkirin û hin gelek koçber wendane. Meha tabaqeyê li peravên Yemenê keştiyek nokê binê avê bûbû û 13 kesan jiyana xwe ji dest habûn. Belegodan Cemen için serisi ve peşkeşkirina xatirê we dan baş.